Temaşevanên hêja ev demeke dirêj e. Her kes li benda nûçeyekê ye ku were biparvekirin ango were belavkirin û lihevkirinek di wî warî de çêbibe. Berî demekê bi taybet di cejna Newrozê de me gotibû gerek konferansa netewe ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê piştî cejnê yekser hema were lidarxistin lê ew çênebû pêk nehat. Piştre hate diyarkirin ku dê roja 18 Nîsanê, 18 vê mehê, were lidarxistin, dîsa jî pêk nehat û lihevkirin çênebû. Îro Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bi rengekî fermî ragihand ku wê 26 Nîsanê Konferansa Neteweyî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê êdî were lidarxistin. Mezlûm Ebdî got ku ew bi kêfxweşî evê agahiyê ji gelê xwe re radigihînin. Her wekî got ku vê gavê yekîtiya neteweyî pêwîstiyek e ku mafê gelê Kurd li Sûriyê misoger bibe. Ebdî got ku ew bi kêfxweşî ji gelê xwe re radigihînin ku dê konferansa Yekîtiya Helwesta Kurdî li Rojava 26 vê mehê were lidarxistin. Ebdî diyar kir ku Yekîtiya Kurdî pêwîstiyeke neteweyî ye ji bo çareserkirina doza gelê Kurd li Sûriyê. Fermandarê Giştî yê Qesedê destnîşan kir ku ew hêvî dikin hemû alî berpirsyartiyên xwe yên neteweyî bi cî bînin. Her wekî spasiya hemû aliyên alîkar jî kir û serkeftin ji xebatên konferansê re xwest.